Netewên Yekgirtî rejîma Esed tohmetbar kir ku ewan tu pabendî bi biryarên navdewletî ji bo parastina mafê mirovan nekiriye û dibêje ku Esed gelek welatiyên sivîl û nexweşxane û dibistan û bingehên pizîşkî armanc kiriye ji bilî armanckirina sivîlan di kampên penaberiyê û derbederiyê de û dirustkirina astengiyan ji bo karwanên alîkariyan ta ku derbasî deverên dûrpêşkirî bibe. Her wiha daxwaza sazkirina yasane nû taybet ji bo parastina mafê mirovan kir ta ku bikaribin tawanên li dijî mirovatiyê wekû tawanên Esed rawestînin û dibêjin ku tawanên Esed li dijî welatiyên Sûrî û mafê mirovan mezintirîn tawan in piştî Cenga Cîhanî ya Duduwan hatine rûdan û li ser van tawanên Esed Rêxistina Pizîşkên Bêsînor ragihand ku Esed bêhtir ji 75 nexweşxaneyan ji aliyê rêxistina navborî ve dihat birêvebirin armanc kiriye û dibêje ku kesên di wan nexweşxaneya de kar dikirin gelek caran dihatin kuştin yan jê birînên wan giran bûn û rastî nexweşiyên bêçare dihatin. Ji aliyê xwe ve Rêxistina Netewên Yekgirtî ya Zarokan ya Cîhanî UNICEF ragihand ku rojane çar dibistan li Sûriyê tên armanckirin yan desteserkirin ji aliyê grûpên çekdar ve. Ji aliyê xwe ve welatên cîhanê xwe amadekirinekî ji bo lidarxistina lotkeya cîhanî ji bo parastina mafê mirovan li welatê Tirkiyê dike û dibêje armanca wan ew e ku yasana nû werin sazkirin ta ku sînorekî ji tawanên ku di derheqa sivîlan de tê kirin danin. Her wiha ew ê hewl bidin ku pereyan û alîkariyan kom bikin û serokê welatên cîhanê han bidin ku bi yek destî û bi yek dengî çareyekî ji bo penaber û derbederan re bibînin. Zêd Hesen, ar.